Hezkirina min ji dibistanê ez îro dibînim. Zimanê Kurdî re. Di zimanê Kurdî de em di rewşeke girîng de ne îro. Ziman em dixwazin kesê şano belkî hebin lê ziman ê me xwendî, xwendina me heye, gerek em dibistanê xwe bi rê ve bihêlin, bibin herin. Zarokê xwe bê xwendin nehêlin. Hatin vir, erdê wan vir bû? Hatin vir, erdê pir li vî alî bûn. Hatin nav erdê xwe. Hatin nêv milkê xwe, erdê xwe. Govend xweş e. Govenda xweş e erê. Govenda ku berê jî xweş e. Çawa dikir? Tu zanî ka çawa dikir? Ne? Wala govenda ku berê xweş e. Heft saliyê de kar dike. Yanî ji heft saliyê de kar dikî heya rojê ro. Emrê wê jî 70 sal e. Ew keçika te bû derman dikir. Ka ku de çû? Çû ew çû. Ka wer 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 ka. Ka banek banekê. Zanê çiqas tişkî baş bû ha. Min dî keçik ew dest xakî wek bavê xwe derman dikê. Dem baş temaşvanê me ezîz, dê werin em bi hev re gundekî din nas bikin. Gundekî xwezayiya wê gelekî xweş e, dema tu derbas dibê. Tu hin dara dibînî, hin bîstana dibînî, hin gula dibînî, hin pez dibînî. Tu her tişkî xweş li vê gundî dibînî. Binerin. Xwezaya wê gelek xweş e. Li vir gelik heye, dema baran jî baş bibarê ev av gelî diherikê gelekî xweş dibê. Lê bi rastî jî îsal baran ji ber ku tune bû nam dinirin li vir jî av tune ye. Gelek darê fistiqa lê hene. Navê gund Pêndir e. Ji ber ku ne yek tenê gundik heye, gelek gundê Pêndir hene, sê gund hene. Ji vê re dibêjin Pêndira Enis. Ev li rojavayê Kobanê dikeve bi 22 kîlometre. Bi me re bin, em bi hev re derbasî gundê Pêndir bin. Em bi hev re kerem bikin. Temaşvanê me ezîz dema we xweş bê. Niha jî em li gundê Pîndir ne. Mamoste Nişirwan Mistefa helbestvan e. Ji xwe ser destê min çep bê jî mamosteyê zimanê Kurdî li kêlek wê jî em bêjin bi sala şanogertî kiriye. Me xwest enîkê em wan re sohbetekê bikin. Mamoste merheba ji we re. Merheba serçava. Sax bê. Ew bi xwe te got helbestvan, helbestvan. Navekî giran e. Navekî giran e. Ez ne helbestvan im. Erê. Lê ez carine gotina dibêjim. Erê. Helbesta ya zî dikim yanî dinivîsînim û dibêjim. Bawer bike çiqas helbestvanên navdar hene ji sifrê de dest pê kirine. Rast. Ne? Belkî niha ez jî bi sala helbesta dibêjim bes nabêjim ez helbestvan me. Çima dema me re navê Ehmedê Xanî ya jî Milayê Cizîrî ya Seydayê em bêjin Cigerxwîn, Seydayê Tîrêj navê wan dibîsê gelek helbestvanê me din hene wê demê me re dibêjê em ne helbestvan ne. Ne? Rast. Ema me re kanibê çi bikê demê me re jî xwe pêşxê. Yanî hew jî destpêkê ew jî pêkê xwe helbest xwe nedidît. Rast. Lê a niha jî bi seda helbestê wan dixwînin. Warge. Bi seda. Û ji bîr jî nabin. Ji bîra nabe ketine dîroka Kurda. Way, way. Belê. Te helbestê kesî dixwendin belê? Min helbestê Seydaya Cigerxwîn dixwendin. Nemir Ehmedê Xanê. Û carna ez bisin winî êşik me êşikê xwe ez tiştên hundirê xwe de ez dinivîsînim. Û gotina dibêjim. Belê. Erê. Ê niha em bêjin pirtûkê te tune ne? Na, pirtûkê min tune ne. Tune ne. Na. Tu çawa bi helbestê xwe digînî gel? Tu didê hunermenda ya jî? Na, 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 ez bi xwe dibêjim. Xwe dibêjî. Ez bi xwe dibêjim û li ser rûpela xwe jî ez bela dikim. Navê rûpela te çi ji bo temaşevan? Navê rûpela min Nêçîrvan Mistefa ye. Yanî ez bi navê xwe ew dikim, bi navê xwe bela dikim. Ema tu vîdeoya xwe digirê, tu bela dikî. Wey, werk. Tu difikirî mesela em bêjin bike klîp demê pêş de? Ez nizanim pêşerojê de ke ez çi bikim ez nizanim lê ez niha karê xwe dikim. Ez helbesta dinivisînim û dibêjime. Ya jî tu bike pirtûk. Çi mana? Ne. Çi mana? Yani ez nizanim ke çi bikim. Ha ez bêjim bêm erê û piştre nekim. Erê, belê. Tu bêtir helbestê te ser çi ne? Helbestê min li ser welêt hene, li ser evînê hene. Êşik ma êşik in. Yanî pir hene. Ez min pir gotin ez nizanim. Belê. Ka ez ê werim ba nikî mamoste û tê jî dawî ji me re helbestekê bêjê. Ne. Tu jî şanoger bû li Kobanê. Belê. Ne. Ez çav gun te dî gelek Kurdê me nan behsê bikin tu ji rojnamevan da bigire, tu şanogertî da bigire, ji hunermend da. Te dî meedê me tune bû kesî biçûyana bixwandana. Di vê şoreşê de em bêjin navenda çand û huner vebû, rigihandina me çêbû. Yanî me her kesî cihê xwe tê de girt yanî. Rastî jî. Te kengî dest bi şanogertî kir? Wellahî hevalê jan karê şanogerê ji xwe karekî ji çûkî de ez jê hez dikim. Hinekî di rihê min de şanogerî heye. Wer hevalê min ji min re digotin tu şanoger î, tu hin lîstikvan î, tu tiştan bi rê ve dibî darî. Min xwendin ez şopdarê Viyan Amara me, mamosteyê zimanê kurdî me niha rêveberê dibistana Pêndir im ez. Ez di ber re min Peymangeha Şehîd Zozan dixwend. Di ber re rihê şanogî şanogerî li navenda Baqîxwedo Çand Hunerê em weke dibêjin kesê me herî ku ew ê çand hunerê dihate naskirin Baqîxwedo bû. Çand hunera me çêbû hevalan em bi rêva bir çûn hinekî em ketinê kê û hinekî derfetê me hinekî kêm bûn çişkî yanî me milet re digot şanogerî û milet hinekî ho bûbû li ser Qenewatan, telvîzyonan, tiştan bîbinê şanogerî lê me şanogera xwe di nêv mileta çand. Em çûn me festîvalan, li festîvalek çêdibû, me hem festîval li Xurûs qedim kirin, dema erka parastinê bi rê ket me festîval qedim kirin, şanogerî qedim kirin. Li şanoyê min hene di panzdî tebaxê de dema qurçîna yekem derket li ser hevalê Egîd Mesûm Qorqimaz me şano li wê derê qedim kir, em dibêjin qurçîna yekem Ji dilê me derket, di enî û çavê dijmin de lê ket. Te çend çend cara şano ketî em bêjin te Şano di nozdî tîrmehê de miqedim kirine, pênc şeş şanoyê me hene lê hinekî di alê şano û xwendina mamostetiyê de ji ber ku ez nikarim hevala Viyan got hûn mamoste ne karê mamostetî ez dikime ez tê nagime şanogerin. Hevalê me car caran biwesîne min em karê şano darin dikin. Yanî Şanogertî hebin em kanim herim bikim lê ez pir barê giran min ha daye ser dibistanê ye. Hezkirina min ji dibistanê ez îro dîbinim. Di zimanê kurdî re. Di zimanê kurdî de em di rewşeke girîng dane îro ziman em dixwazin kesê şano belkî hebin lê ziman ê me xwendî xwendina me heye gerek em dibistanê xwe bi rê ve bêlin bibin herin zarokê xwe bê xwendin nêlinin tişt ji me têne xwestine gerek em li dibistanê îro bikin. Piştra jî ku derfet dikeve me em dikarin şanogerê de ji karê xwe bikin. Belê. Rastî jî em tiştê herî bala min dikişînê ziman e. Ziman e. Belkî di dema me de zehmetî hebû. Ez car car timî dibêjim. Lê ema dema me di şoreşê de yekemîn min dî mamostakî me hebû navê wî Ferîd Hisên e. Silavê me ji bo wî. Çawa de em derbasî navçeya Şiyê dibin, me dî em odak ji xwe re kirî dibistan zarokê gund anîne ez çi kêfxweş bûm. Ji xwe dibistana yekemîn dibistana Şehîd Fewzî bû. Li gundê Diroqliya 2011 bû. Yanî û peymangeh wan bêjin zanîngehe çêbûn ev xwe cihê serbilindiyê ne. Nav bi hezaran mamosteyên me jî çêbûne. Belê. Tu dixwazî tişkî bêjî ji bo hevalê xwe şano te silav kir ji wan rêkê? Ez silav û rêz ji hevalê me şanoger re. Kesê hanî ku dikarin şano ez dixwazim hêviya min ji wan a. Şanoyê xwe li ser rewşa mê kurdî nesekînin. Tiştên kurda re çêdibin gîv hemû bi şano kin. Xwîna şehîdan ji bîr nekin. Asta wan û asta zarokan, asta gel bi şanoya xwe bilind bikin. Ji ber ku şano moraleke girîng dide milet. Yanî şano. Şano roleke pir baş nêv mileta Nînika civakê ye. Nînika civakê ye. Şano her tiştî dide diyarkirin yanî. Her tiştî dide diyarkirin. Em karin di riya şano re êşigê xwe bêjin. Em karin kêfxweşiyê xwe bêjin. Dibistanê xwe dîsa di riya şano re bidin naskirin. Şanoya xwe di riya dibistana re bidin naskirin. Bi zarokan, bi gel. Înşallah serkeftina me em werin bo te. Mala me yek derbê helbestek ji hestê te yî nazik. Ger ez mirim. Ger ez mirim û kolandina gora min ji bo we zehmet bû. Hûn dikanin min bişewitînin. Ev ji xwe bû demeke dirêj e ji hundir ve dişewitim. Ev kenê li rûyê min jî tenê xurûr e. Heger gora min hebû Bira zinarê rengê gora min xerîb bê û li ser nenas binivîsînin. Ger ez li jiyanê tiştek bama, wê kesekî ez nas kiribama. Ger Kurd li jiyanê tiştek bana, wê dewleta xwe hebana. Ger Kurd li jiyanê tiştek bana, wê eskerê xwe bi yek bana. Spas. Spas ji bo te jî. Em hêvî dikim ji xwe dema însan jiyan dike, zindî bê, qedir bidê hev de. Yanî em bêjin qedir bidê hunerê, bidê dê û bavê xwe, bidê cîrantiya xwe. Yanî ji xwe dema însan bi mir çûn de bê feyde ye. Mere çiqas behsa bike. Spasiya helbesta te jî ser wê bû. Gelek spas saet xweş. Apê Weysû merheba ji te re. Merheba û serçavan. Ey tu sax bê. Tu ji gelek hatî bi serçavê min hatî. Ey tu sax bê. Xwedê ji te razî bê. Sax bê. Em hinekî dîroka gund nas bikin. Ah. Ne? Gund. Pêndira Enis. Nêvî gund pêndir e. Bes dibêjin a Enis. Pêndir bi nêvî Henîfîye Elî Enis û Hidoyê Elî Enis şîn bû hatine vê derê. Yanî du kes hatin bi hev re. Du kes hatin, bira bûn. Ji ku derê hatin? Ji gundî han hatin. Pêndirî mezin hatin. Ema pêndirî mezin bûn. Hatin vir, erdê wan vir bû? Hatin vir, erdê pir li vî alî bûn. Hatin nav erdê xwe. Hatin nêv milkê xwe, erdê xwe. Erê. Ê de hatin tiştek tune, çi bikin? Rabû av ji gundan da dianîn. Vexware erê nan hetanî bîr li vê xerbê kolandin. Av derneket. Paşê çûn şerqî gund dîsa bîrek kolandin. Di wê demê de bîr bi desta dikolandin. Bi desta dikolandin. Kî bû? Wenê kolandinê kî bû? Ê kolandinê kî bû? Ê kolandinê Hido bû, Henîfe bû, Cemal bû, Mehmûdê Mestê bû, Fewzî Elo bû û yekî Til Xezanê Xarzê me bû me re yardim kir. Yani wê demê de av li vir bi carekê tune bû. Carekê vê bîrê de tune bû. Av li bîrê şerqî derket. Av we ji gundê din dihanî? Erê, me ji gundê di gundan dadanî vedixwar vedixwar hetanî ku me av ji xwe re çêkir. Belê. Piştî ku me av çêkir şiva rabû dest bi birînê kelpîçan kirin, kelpîç birînîn. Belê. Wexta ku Kelbîş birîn şiva xanî çêkirin. Dîrek tune bû, dîrek ji Ferêt, ji Tirkiyê ji me re dihatin. Çûne serê. Ji Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Wê demê dihat. Erê, çend kirina avê dihatin. Binêre, yanî ew yanî meriyê we bû. Ew meriyê we bû, mirovê we bû ji wan rê dikirin? Na, nasî perê xwe difirotin. Tiştek tune û pê bar kiran û bar bi xet hebû mabênê me de. Yanî dihatin av berdin avê heya dihatin avê. Cero wî re dihatin, me li vî alî digirtin pê ser xaniya digirtin. Piştî ku me girtin şifa anî hat çi bû? A dest înanî bi karê xwe kirin. Karê me çi bû? Cot bû, pale bû, cercer bû, dewar bû û va kara bû. Wekî dî karê me tiştek te nebû yanî kî meş bû. Oda mîvana hebû? Oda mîvana a Mehmûdê Mestê bû, apê bavê min. Belê. Em diçûne wê derê, Tegarê. Ew yoxsiliya bû. Hîro hemdila di gund de tixtor hene yê dirana. Tixtorê beşerî hene, seydelî hene, parîzer mihamî hene, te got erê. Di gund de kengî dibistan çêbû, mekteb? Mekteb, mekteb emrî min 68 sal û 6 meh bin. Ez tarîxan nizanim. Goreyî gotinê zarê ku xwe dişî mektebê çel salî mekteb li vir çêkir. Mekteb me giya cem xwe bi çêkir, kerpîça birî, goşt kîse xwe. Kesî bi erebî neda sazê erebe nadihatin nizabû nêv yekê saz eta bû ji şêranê Elêdînî bû. Sê sala cem me dirêj kir Xwedê ji te wî razî be pir dirêj bû hetanî zarê me elimandin. Ku elimandine mektebê îna erebî çêbû ziman çêbû rind bû. Çiqasî mayê ez wekî dî bibêjim. Aniha zimanê kurdî ji xwe te nadixwînin heger bi zimanê xwe dixwînin. Aniha bi zimanê kurdî dixwînin paşê hikmata nîzamê hat mekteb çêkir. Bi zimanê kurdî dixwînin û mamosteyê me şebab in kî kurd in û Xwedê ji te û hikûmatê me ne razî be mamoste ji me re derxistin. Te got erê? A bi zimanê kurmancî. Xwe zimanê kurdî niha. Û xêra wan em welatê xwe man. Xêra hikûmatê. Ana zarokê me hemî bi zimanê xwe dixwînin. Bi zimanê xwe dixwînin û xêra hikûmatê û ez pir kêfxweş im vê hikûmatê xwe û bi vê miletê xwe û vê serxweşiyê. Ka şiyar ez werim ba te. A şiyar da belê belê. Yanî çiqas em bêjin keseyetin xwendekar, em bêjin ê çûne zanîngehê qedandine, şehadeyê cemîyê birine. Walla mamoste gundê me zengîn e. Pêndir ne kêm ya gundê dor dorê xwe ye. Zanyarên me jî pir in, siyasmedarên me jî pir in, dengbêjên me jî hene. Mesela wek kê nava dikare bêje? Hunermend kî ne? Hunermend Arif Mistefa, Alan Mistefa ew nan hal derva. Ji vê gundî ne? Ji vî gundî ne, gundê Pêndir. Belê. Siyasdar, siyasmedarê me jî hene. Wek kê? Yanî ew jî derva ne li nan li gund ne? Hene li derva ne, hene li vê derê ne kar dikin. Her kes bi karê xwe radibe. Belê. Û diktorê me jî hene. Parêzer. Mamosteyê me jî hene, parêzerê me jî hene. Hendezyar. Hendezyar jî hene. Hene yanî bes nê li ser hev in, nê li vir in, hê li derva ye, her kes bi karê xwe. Koçberê DAIŞ da gî çûn. Koçberê da çûn û kesî venegêra. Belê, belê, gelek spas ez. A DAIŞ da çûn. Niha em bêjin ji xwe dema 2014 ew şerê hatî ser Kobanê piraniya mile derket. Aniha gundê we çend mal ne? Aniha ji pênce malî a dorê 25 mala hev tune, 25. Yanî ew ê ê de venegerîne. Na, a gund derkev şertî gî xirabe, gî mal gî xiraba bûne, gî ew bûne, kes name ava, ava camere zane çend mal gund e berpirsîya ew bê be. Serokê komînê ye. A birê çend mal hene, çend nifûs hene. Niha em bêjin gundê we nîvil vir nîvil ne vir e, ne? Ez berî gî de di serî de xêrhatina qenala we dikim. Sax bê. Û bejna xwe li benda şehîdê me tevayî ditawînim, şehîdê me û azadiyê ji hepsiyê binê zîndana re dixwazim. A bergî ez reîsê komînê me, nêvê min Hemedê Xidir e. Ser çavê min. Ser çavê te sax bin, sergul hûn ji bi xêr hatin. Sax bê. Gundê me ji pênce malî pêk tê, ez ji te re bêjim. Niha tê de dora ê Ger êjmara min yanî 32 mal hene niha, ger yê ku min cem xwe yazî kirî, cem min 32 mal hene niha. Ew ê din çûne Kobanê li ku de? Ew ê din qismek jê li Kobanê, qismek li Ewropa ye, qismek li Kurdistana me ye Başûr e, qismek li cem rejîmê ye, cem nîzama me. Yanî hinekî çûne alî Helebê jî. Li Helebê ji dest ne cem nîzamê gişkî hene li wê derê niha miletê me li wir jî hê pir e. Yanî hin Helebê, Kobanê, Ewropa, Helebê ye, li Şamê, li gî derê heye tevayî. Hûn ji kujan eşîrê ne? Em ji eşîrê Meafan in. Erê. Erê. Elêdînî ne. Na. Elêdîn jî Meafa tabî Elêdîn a dibin. Talê Elê Meaf û Mîr û Elêdîn gî dibin heyat. Baş e. Bes em eşîra Meafan in. Belê. Dixwe di gunda dibistan heye, camî jî heye. A, camî jî heye. Camî Selaheddîn Eyûb me çê kir, gişkîsî xwe min û bavê Heme Xidir û Heme Saleh rehmetî pê rabûn, ewana her di rabûn. Piştî wayê ka Heme Saleh wefat kir, çû mir, mir, Xidir ma. Xidir jî got ez kesî nas nakim, hate cem min. Got wê so ku camî lê nabe. Got ku tu min re ranebî. Min got xel ser min şore bike. Got kî şore dike rabe. Ku ez rabûm ya camiya geriyam û xwedan xêrxwaza geriyam. Xelkê ji min hez kir, camê hez kir, camê me ji kîse me, kesî me re yardim nekir. Carekê de me gîş kîse xwe lê kir, me çê kir û û gundê der dorê me jî gî têne ca me nimê tegarê. Û Şêx Ezet ewa jî xetîbê me rê ênê dersa divê me. Silafê me ji bo şêx û ji bo hemû miletê gund, kesayetên di gund ê derva ê li Kobanê ê li Kutbê silavê me ji bo gişta û spasiyê we dikim. Mala we ava be. Roja te bi xêr bê. Merheba. Çawa tu baş e? Te cil û bergê Kubaniyê li xwe kirî. Aniha tu her Amerîka jê bijê ev jin ji Kubanê. Ne? Jêr min çi dibe re? Dibê keras, xeftan, berxvanek. Erê. Û ketan. Ketan. Erê. Niha em bêjin nifşê we hemî van xwe dikin. Erê. Ku darine heflan, azan. Yanî hefla yanî dawat. Erê. Dema dawatekî li Kobanê çêbê, Erê. tu bine rê jinên Kobanê hemû cil bergê xwe li xwe dikin. Erê. Şerê girê didin, îşqor girê didin. Erê. Erê. Dewro berê yanî. Û niha keçikê niha li xwe dikin? Ê niha jî hefla çêdibe gil xwe dikin. Dawata de. Erê. Dawata de gil xwe dikin. Û govendê digirin. Govendê digirin û baz didin. Erê. Govend xweş e. Govenda xweş e erê. Govenda Kobanê jî xweş e. Çawa dikin? Tu zanî ka çawa dikin? Ne? Erê. Xweş e. Wala govenda Kobanê xweş e. Navê te bi xêr? Semîra. Ser çave. Ev mala te ye? Erê. Ev mala min e. Ev jî darê mişmişê ne? Erê. Erê. Mişmişa me ye, kalê min çandî nê karê mişmişa. Kalê te emrê wî çiqas ye? Em vêr dibê kal. Yani mezin e malê. Erê, mezin Çawa cem me berê digundê pîr. Erê. Bi jinê mezin re digundê pîr. Erê. Ne? Bes îsan A pişa kiri pîr. Îsan bû kalik û pîrik dibê kal û pîr. E. Kanî ye? Ew ya ne li mala. Navê xwe çi ye? Ew şêr û. Navê xwe Şehîn e. He? Şehîn? Erê. Silav ji bo te apê Şehîn em hatin te ne mal bû. Erê. Ne? Erê. Ê baş e. Te got ka were ev darê ev te çandine lê apê Şehîn çandine. Walla min û apê Şehîn va çandine. Wa bi hev re çandine. Erê. Çend dar baba hene? Sê dara me mişmiş hene. Eh ka berê xanim. Sê dar mişmişê. Erê. Ev yek? Va yek. Erê. Yeke vê vê yek va hayê vay Erê. hane. Û darê din henara hene? Vay han hêjîr in li pişt me vê hêjîr. Erê. Henor heye, goz heye, tirî heye, her diyanî dar me her tê çandî. Xox heye. Ka xinekî bi çê de bide? Heh. Wên mireba wê çê dikin? Erê. Ew çi? Mirebê mişmişê cî dikin, em hebê cî derdixin. Erê. Em berê pak dişûn. Berdî şîştinê em tînin tên heb cî derdixin. Em dûre şekerê xwe pî wer dikin dikine leganan. Erê. Berdî leganan em tînin tên pak dikine birûşê dikelînin. Şekir û ewî wî geh eyar dikin dikelînin. Yani mireba a mişmişa çê dikin, a hejîra çê dikin, a tîrê. Gişkî çê dikin. Hemî çê dikin. Erê hemî çê dikin. Yani mireba bi erebî, bi kurdî dibêjin rêçel ya leçer. Erebî kurmancî tema nîvî hinekî me kurmancî hinekî me erebî tê. Erê mireba bi erebî ye. Erê. Erê. Em çê dikin dikeyin dikine bîdonê xwe. Erê. Û em dotînin tê dixwin. Erê. Yani tiştê we bi destê we ye. Erê bi destê xwe çê dikin. Û penêr jî xwe navê gundê we bi navê penêr e. Erê. Penêr jî çê dikin? Penêr jî çê dikin. Penêr dewêr de doşî diporzinî û dermanê xwe hête dovîkî çê dikî dikî sotilê dibê penîr ji wî hîcir tê hev dixî dikî pîrzin ji pîrzin dikvişî dikî bin bîr dû re kêrê dibirî dîlim dikî û xwê dikî dotînî tu legana xwe de dotînî bedî ku temam dibê tu dotînî ser evê dikelinî hevreşikê xwe dikî kî û dikî bîdonê xwe dodigirî. Belê ev zarokê te ne? Keçikê te ne? Wellahî yek keçika min e û. Navê wan çi ne? Ka were em silav bikin. Navê wan çi ne? Nêvê xwe yekê Rokistan e, Leyla ye, Emrîn e. Silav e vak hinek cîranê min in, hinek ê min in û ê Hevalê hev ne. Erê. Keçik xwe vedişêrin nayên. Keçik xwe vedişêrin erê. Xwe vedişêrin e. Erê xwe vedişêrin. Bes derin dewata Govendê digire. Got dawata de govendê digire. Bes bû berreme xwe vedişêre. Mîvanê te jî hene. Erê mîvanê min jî hene. Min muqabilê mîvanê min re jî bikin. Kare min silav bike bidin mîvanê te jî. Mîvanê te ji gund ne? Erê ji gund in. Yek jinko birayê min e. Yek jî qîza meta min e. Cîrana min e ew jî em gî yê hev in. Yê hev in. Em kesî xerîb nîne. Kes xerîb tune. Merheba. Merhaba. Çawa ne? Rehet ne? Merhaba. Baş e navê te bi xêr? Navê min Şerîfe. Şerîfe? Navê min Şerîfe. Ya de navê te bi xêr? Xalide. Xalide? Wey ser çavê min. Ser çavê te sax. Diyarê mala min e. E ka min a silav kê bidin we? Ka min silav kê bidin we? Ka em rûnin? Mala min derê wan e. Ka em rûnin? Mala min derê wan e. Erê erê. Ka em rûnin? Em rûnin silav kê bidin we? Ka ez werim navberê we de. Ka tu wer vir? Vir vir. Tu ji gund e? Lê biko gund e? Ez? Wala biko gundim zû da. Tu ji ku derê? Pendirê mezin. Ha, pendir. Ev pendira mezin a biçûk giştiyek, a eniz Erê, erê kena nêv hev. Înha av berê li vir tune bû, av ji ku danî? Av me ji Qereqoyê danî. He. Me ji evê Derbozinê danî, me ji Xanê danî, me ji va deran av danî. Berê vir tune bû. Tune bû. Tê bîra te? Erê. Av kanî tê bîrê min. Min bi teneka av dikişand. Bi teneka? Tu bi xwe diçû? Ker hebû? Erê. Paşa kerê. Teneka lê dikirê qîzkeke min e çûçik hebû min pê dikişand. Xwedê ji te re bide qîzka te. Qîzka te navê xwe çi ye? Qîzka min navê xwe Eyze niha li Kobanê ye. Kobanê? Tu yanî wê demê te diçû av danê tu kê ve diçûyî? Ez qîza xwe, me diçû kera xwe girê dida av dianî. Ê gund milet giştî diçû? Milet gî ma ew mîtora makînan me dewar dibe li wir av dida. Me li mal av tune bû. Dûrî vir e ciyê min tu dibêjê? Qereqî tu nas dikî ne tu ser û tê. Me dewarê xwe dibire wir av nadane me jî. Lê û me dibire derbazinê. Tu çû derbazin jî av danê? Derbazin jî ber pêndir e. Erê. Tu berê rû ke çû pêndir. Çû min derbazinê jî. A me ji wir jî av danî. Av li vir tune bû. Heya pişta av çêbû? Heya pişta mezinên me bîr bi desta kolandin av derxistin li vê hêlê xerbî. Ana av heye? Hidû Henîfe Cemal bû vana bîr bi desta dikolandin. Wan bi xwe kolandin? Erê bi siko bi xwe kolandin. Navê xwe çi bûn? Hidû Henîfe Cemal. Niha li ku ne ew? Ew ne çine rehmetê, ê zidana, Rehma Xwedê li ê wan be. zidana. Rehma Xwedê li wan be. Rehma Xwedê Rehma li te be. Niha gundê we navê gundê we bi navê penêr e ne? Erê, erê. Hûn penêr çê dikin? Nêvî gundê me pêndirê çûk e. Em penîr çê dikin. Erê. Qey bîna gotî çîleka xwedî dikin, dewêr xwedî dikin. Ê bîna gotî îşeto me li ser dibê. Erê. Penîr jî çêdikin, gişkî çêdikin. Lebnê jî çêdikin, rîş jî çêdikin. Ku te dewa xwe dikir gişê çêdikin. Nedût. Penîr te dût. Te şîrê xwe parzinî kire tencikê. Erê. Eka bisek penêr anîn anîn. Eka deqakê zaroka penêr anîn. Erê erê. Zanî. Ka ev penêrê kê ye? Zanî me penîr çê nakir. Me dewarê xwe didot. Me penîr dikire tencikê diporzinî. Dikire tencikê. Me çîşkê xwe dikire sahanê dermon dikirî dikirî. Li hev dixist dibû penîr. Dibû penîr berda nêv tencikê. Me ser digirt hewşekî dima me dikire pîrze. A dira me dibirî û ew dikir. Xwe dikir. Engî penêrê we xweş bû? Xweş bû erê. Navê gundê we jî kirine pêndir. Erê xweş bû lê. Penêr, pêndir. Cibnê jî gundê Cibnê jî kêlek we ye. Cibnê. Ew jî nêzî we ye. Xalê bavî min in. Cibnê. Erê. Xalê bavî min in. Silafê me ji bo wan jî. Lê ehlê we sehlê. Ne. Ê baş e zarok jî li vir in ev zarokê kê ne? Va zarokê malbatê re ê dûrê re. Ka li me cem zaroka jî he? Dûrê dûrxi bikin ha. Erê kam herin baş zaroka? Ka wî zane strana bêje. Kî zane ji we strana bêje? Ez Dilcan im. Ha ka xwe bidin yalî kî? Ez jî tekem nav we. He. Kam werin wî ne çi sazî bikin? Ez kî xwe xelefim bikim. Ez xelefim xelefim. Diwê? Diyar. Ez xelefim xelefim Kacar çap o, de. Hawar emîr hawar emîr hawar emîr Ez xelefim xelefim ez zîn şîr mîrê botanim Xwediya şûrê sedefim hawar emîr hawar emîr hawar emîr Xwediya şûrê sedefim ez zîn şîr mîrê botanim Nav eşîran bigerim. Baz be cara. Merhaba. Riştin rehetê. Merhaba navê te bixêr? Navê Melîke. Navê te? Milyon. Mixtar. Merhaba. Çawa ye tu rehet e? Em ji dûr de dihatin got ew mixtarê me ye. Tu rehet e? Tu av didê. Lê te çi dike? Te jî bê re yardimî dike. Min jî heko bîstîn dikir o firingo. Kanî? O wî wane vendarî xwe. Em ê nav hev re dika bin te çawa kar kir. Ne? Ser çawa. Sax be. Mixtar. Tu jî av didê? Erê bo ez av dame. Ne? Wala çi vir cihê te xweş e bakî hêyekê. Ne? Xweş e. Çend saetê kar dikê îro? Sibê heta êvarê. Sibê heya êvar di kar dikê. Zarok te re nabin alîkar? Na, zarok bîr min re dibe alîkar wan. Zarok jî dibin hinekî. Yani destpêkê wî didu bûn hîne man didu bi hev re. Eywa. Zarok? Hîn zarok hindik me re yardım dikin. Ew jî dixwînin. Tabii. Li silavê me ji bo zarokê we ka te av didi we çi vir çandiye? Bacan in, sort in. Erê. Firing in. Keskoya malê. Firing bacanê sûr. Erê. Ne? Erê. Bacanê sûr, firing. Ka ev bêra te ye? He? He. Karê gund xweş e. Tu çend salî ye? 70. 70 sal. Maşallah. İnşallah tenduristîk baş, sihet xweş em ser dixwaze. Tu çend sal li kar dikî? Cerkî min xwe nas kire. Yani dema te kar kirî tu çend salî bû? 10 salî bû? 7 salî de heta niha bihesibî. 7 saliye de kar dike. Yani ji 7 saliye de kar dikî heya rojê ro. Emrê wê jî 70 sal e. Na yek ji te re bêje gundê xwe bêlê here tê here. Kişto her. Ev erdê te ye. Her yom me ya kişto her. Her kureş. Yani keda te heye. Tu diwestê di vê welatî de. Her diwestin mecbur em kê biwestina. Kê çi bikin kura her. Darê te jî tune ne? Nu dor jî me kirê dora. Hon dor terî hon jî hene bir me neçandine. De baş e. Ka xwe biş te re ka were em her ka te bi derê kar dike. Ka em her wir li vir jî av dan. Oh. Ka te li ku derê kar dikir? He? Kam li te re be? Am fa xata haka kir hava darê. Kam li te re be? Bi te re be? Dê wer. Kar ku derê? Am fa firingono gi haka kirin. Vir. Erê over. Onê Hake? Tamar ser taqîtê ye. He. Amonê herî nad naber wek dî rû didê kûkê. He. Onî nakin nobê. Em gihîştine. Te çawa dikir? Heya vir te hatiye. Erê. Erê. Ez onî ji vê hîlê ji vê hîlê didime ber. Ji ku de? Ji vê hîlê wîn didime ber. He. Tê vir disekinî? Erê ol pê derê disekinî. Te vir disekinî? Erê erê o. Ana. O wergo dikim. Karê te baş e. Baş e. Ana bes e leyne. No no ha onî ez o bînî adorgo bînî vê dikim. Yani gerek av var vir disekinî. Erê. Ji bo tu Sebî av pê diherê. Ana. Erê. Ji bo av te yani bi yarîkî de av nere. No harîkî de nare. Gonî bikî av ol na wa dore na wa dore. Avê xakî kûkê de. Erê. Erê. Proje Ana ama wanî hake herûtê. Herûtê. Herûtê serê lê xek pir hake xwaze hîn me hake tamam nakiriye. Tamam nekirî. Erê hîn min got em tamam bikin. Tamam ez ko doron dikir erê nam nêbûş. Çend saet hatiye? Em dorna ber dawîr. Em pezê te heye? Çend pez em han em dorna ber hîsolî birçê jî dawir. Dêsa buhar baş ne? Hîsol tune. Baran tune bû. Boron tune bû. Dinya bû mehel. Onî. Yani karê min baş e. Erê kurtê boş e. Erê boş e. Bes hevekî çikî em gihîş dikujin. û em herî didire ber. Lê. Kar baş e. Wallah war dişixulin. Erdê me re hebê. Kalê minî Tirkiyê bû min got çi min got em herine der bû. Yê dorxe. Min got em va zarî me kerî zor zarî me hûnî çûçik bûn. Me got em herine der bû. Min got ma va niha em niko tu kalek tu niko zarî min xwe dikî xey em herine der. Min got tu here yanî tu here gund bi zewciyeke xwe dewne were. Yê dorxe. Min got min zarî ji xeyr bişîne. Heft zarî negî çûçik in. Çima ne? Got na ez narim û te ji ber nod. Illa em herine gundê xwe. Illa erdê xwe. Nabinin her kes welatê xwe pê xweş e. E tamam edî milet gî dorê. Milet çû Xwedê ma re bî şerek bû hat ser Kubanê piştre Kubanê xweş bû. Ji Tirkiyê tehmîl nekir got ez erdî Tirkiyê got got illa her me ser erdî xwe ber çîna re bimirim li ser erdî xwe. A niha min vegerin gundê xwe. Erê. Gundê we jî xweş e. Erê. Welatê me re ji hemû welatê xelkê xweş e. Erê qey welatê me re qey xweş. Ne? Te xwendiye? Na wela min tew ez omî me. Te nexwend? Tew nexwend. Te ji ku derê? Tu bûka gundê ji gundê tu? Na ji Kufî me. Ji Kufî ye? Erê. Tu çend sal vê gundî ye? Çû 19 sal bû. He 19 sal. Erê. Tu li vir e. Erê. Niha berê dema te de kesî nedixwend. Dema min de wela. Yani keçika ne dixwe wela min dixwest ez her me mektebê. Erê. Bes hukmê diya min tune bû ez neşandim. Wê dem baba nedişt. Diya min neyş got xê hukmê min tune defterê bikirim qelema ji we re bikirim û em neşandin. Ê kes tune bi alîkariyê we bikiro te? Na, kesek tune bû. Bavê te, birê te, Bavê min. apê te, pismamê te? Wala kesî alîkara me nekir. Bavê min ê nexwest. Bavê min ê nisax bû. Na apê me nekir. Apê me alîkarî. Ana zarok dixwînin? Erê dixwînin. Bila bixwînin. Xwendinê herî baş e meriv bixwîne. Na xwendinê herî ê min a mezin sef yanzdan e. Di kure min ji çûne Iraqê çûk bûn. Sebî tenebûnê kolê kolê ra yardim kir me herdî xwe bi çûkî şandine Iraqê. Başûrê Kurdistanê. Arê wala. Çine Kurdistanê ji xwe. Înşallah rojek werê. Arê. Ê wê werin vir. Te bîrê kirî? O lê. Ka silav kî ji wan re ke. Navê. Ka ana biner? Navê biner navê wan bêje? Wala Diyar û Zîbar. Diyar? Ez ê carna hay wan re şorê dikim her nikarin ji girî min tê. Diyar? Û Zîbar. Zîbar. Diyar, Zîbar werin cem anê, werin. Hîn diçîne, hîn diçîne. Yek saleke xwe bî kete du sala, yek jî hîn nîv saleke xwe bî. Na werin tu çi xwarinê jê re çêkê? Û ku çi bixwazin ez kê ji wan çêkim. Na dema tu dixwazî tu jê re çi çêkê? Ez? Wela ez dixwazim him şewê ji wan re çêkim, him dolma ji wan re çêkim, him koftan ji wan re çêkim. Dilî wan çi bixwazê ez kê çi xwarinê giran hebe. Ku çi ez zanim gî giran hey gî ji wan re çêke. Allah bijî. Erê gişkî. Wela dilê min ba ma. Dema wî hate bal me jî bike em jî were. Erê wela. Yala dê silavê me ji bo zarokê te ji bo we. Xwedê li hetî bide. Bixêr hat û bixêr hatin serçavê me re hatin. Sağ ol. Kardeşlerim. Merhaba. Wallah me dî ji dûr de me got derman dikê. Çawa ye Navê te bi xêr? Navê Feyad e. Ser çava Feyad. Min wekî Ferhat e. Na Feyad e. Ferhat û Şêrîn e. Na Feyad e. Feyad ser çavê min. Çawa ye tu baş e? Ser serê. Tu ji gundê Pêndir e? Erê. Gundê te jî xweş e. Sax bî ser serê. Ev darê te ne? Bi hatinê we xweş bî. Sax bî. Ev darê te ne? Erê. Darê? Fistiqan. Fistiqan e? Ser giştî fistiqin e? Erê. Baş e. Çiqas darê te li vir heye? Hindik e. Hindik e? Erê. Te Xwedê nasîb kê. Sax bî ser serê. Rastî jî em dinêrin dema tu derbas gundekî dibî hemî bûn dar. Erê. Ne? Çêtir e baştir. Berê hemî miletê me genim diçand. Erê. Ana jî dara diçînin. Dar jê çêtir e bes ew jî mesrefê xwe yî pir e, heşerat pir e. Ne. Boş e, gî bînî hev te dibe. Yanî dibê timî hebûn ji tinebûnê baştir e. Baştir e. Ne? Ana ev dar ba te ne. Gelek însan feqîr hene darek wan tine. Ama ew çi dikin? Ekîd e, ekîd e. Ne? Na ê ku darê xwe ev jî ney mirtah e û ê dar tine ev jî ney mirtah e. Yanî ê hev jî ney rehetî tine. Gotinê kurdiyê heye dibê ji ê hindik re nebe şukir ji gelekî re jî nebe şukir. Nebe şukir rast e. Ne? Gerek timî me re bêje şukir, elhemdulillah. Elhemdulillah. Ne? Zarokê te hene? Ew keçika te bû derman dikir. Ka ku de çû? Çû ev çû fed. Ka wer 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 ka ka banek banekê. Zanê çiqas tişkî baş bû ha. Min dî keçik ew dest xakî wek bavê xwe derman dikê. Navê xwe çi ye? Ew çû ne? Nav nav. Misrîn. Misrîn? Na ne ew feyd ke dev jê ber. Berek wextê çav vel kemîre ket ew terqî. Ew zarokê te ne? Na. Ê cîranan. Ê cîranan. Ê cîranan. Ka were bane zarok ne were? Ka were? Ev ev berê min diyê. Ka de? Min ku tên? He, navê te? Dilcan. Dilcan. Romav. Navê te? Ala. Firmîsk. Wî dixwînin? Erê. Baş e, wî diçin di gund dixwînin? Erê. Ê baş e, wî çi hev dine? Va qîza apê min e. Erê. Va jî va jî qîza meta min e. Erê. Va jî xwişka min e. Xwişka te, a din? Va jî nê malbatê me de ye. Yani ji gund? Cîranê me ye. Yani gund gî mirovê hev ne, merî hev ne. Erê. Yani keça pê te ye. He? Erê. Ê baş e. Hûn dixwazin bixwînin bibin çi? Ez hez dikim me dixtor. Dixtor ê tu? Ez dixtorî dil. Tu jî dixtorî? Dil. Dil. Tu? Dixtorî diran e. Ê diran e. Welah baş e. Diranê me gişta xerab bûne. Tu? Ez mihamî. Tu? Mamoste. Mamoste, parêzer Hesê lê jî got em dixwazin bibin bijîşk, bijîşk bibin tuxtor. Ka em dermanê te çi ye niha ev ev ji bo niha kurm. Me ne û heşerî erê. He? Ji bo kurm û yê me ne. Tu çend cara dibêjin te derman dikî? Çor pênc qetir. Her derbê hinekî zeyt şetû lê dixin, heşerî lê dixînin, pêre vedigerin. Me ne careke dî lê dixin movento. Çor pênc derba derman. Yanî a niha em bêjin di vexta na wexta vê. Me ne heşerî. Heşerî. Yanî gerek her çend roja lêxê? Em ku konibin gerek em her mehê derbekê lêxin. Mehê carekê. Mehê carekê erê. 12 heyva. 12 Na, ne 12 vê fetre tenê. Yanî di vê demê de. Erê di vê demê de. Baş ji xwe meha gulanê meha em bêjin şira heziran tê. Erê. Yani em bêjin di vê mehna de gerek wî niha jê bin heya fistiq çê dibe. Heya çê dibe. Tehde lê nabin. Erê. Baş. Tu karekî din dikî? Ha. Çi? Ez dibarim kehrebe sedê. He. Baş e. Niha kereba me jî baş bûye Kobanê. Rastê jî niha tişkî pir baş bûye li Kobanê. 24 saeta kerebe heye. Elektrîk heye. Lê bi rastê jî keda vê însanên me ev bû 118 roj Belkî 123 roj. 23 roj li ser bendavê bûn gelek şehîdê me rehma Xwedê li wan bê. Sağ be ser ser. Erê rastî jî kedeke mezin bû. Înşallah rizgarkirina hemû perçên Kurdistanê din bê jî her kes vegerê malê xwe. Te got dema tu li mal bê tu karê xwe vir dikî? Erê. Wextê ez mal bim kar vêrkê dikim. Wextê kar ez darim jî zaten Hindik dimînim, darim çar ya dimînim, tê vêrkê heşt ya mal dimînim. Dermanê tu lê dixî çi ye? Jêr bin çi? Wellahî ez nizanim. Tu nizanî? Te seydeleyê tînî? Desîs. He? Desîs. Tu tînî te tê dixî? Erê. Eka min bêhna we tune ye? Xwe pîs e sam e. Gerek tu ser rûyê xwe bigirî, ser pozê xwe bigirî. Ê xwe guh nadinê ke, dê tişek nabe. Eka min ka carekî me temaşe bimîne. Çare dixê. Karekî xweş e. Yani dema mere li mal bimînê kar bikê. Erê. Tedî dema însanekî di gund de kar bike keda wî di gundê wî de çêdibe. Di axa wî de çêdibe. Dema însanekî keda wî tune bê Zû zû kare dev ji welatê xwe jî berdê. Ekîd e. Lê dema însanekî keda wî di welat de hebê, di erdê wî de hebê zû zû dev ji nikare welat jî berdê. Ekîd e. Di ku de keda te bê tu xwedî lê derdikevê. Û dema keda te lê tune bê. Bes me dev jê bernede tê em poşman nebin ro ku. Na, poşman nebin. Na, her kes mala me re ji mala her kesî xweştir e. Welatê me re ji welatê her kesî xweştir e. Dê bavê me re ji dê bavê hemû kesan xweştir e, ne? Werganê, werganê bes zehmetî jî heye. Zehmetî yanî berxwedan jiyan e. Me re kanibe kar bike. Tê kar neke ji xwe kes nikare ji te re bike. Tê karê te nake. Ne? Ka em jî biceribînin. Ka tu çawa dikî? Ka em birin tu çawa dikî? Ava wanî lê dixînim ser tije ba. Ava jî wanî. Ji bo rojekê fistiq cem e çi be em zanim me çawa derman bike. Erê yekî. Ji xalba me Efrînê tune ne. Zeytûn e cem wan. Cem me zeytûn ne, henar ne, darê fêkî ne, rez ne, her tişt e. Gelek spasiya te dikin. Mala te va bê. Gelek spas. Nisrînê silav bikin. Nisrîn çû bi dûr ket ji me. Temaşevanê me ezîz li vir em digihîn dawiya bernama Ax Welat. Îro jî me bi hev re gundê Pêndir nas kir li herêma Kobanê. Ji ber ku Pêndir ne yek tenê be ji vê re dibêjin Pêndira Enis. Spasiyê we dikim heya niha hûn ber ekranê bûn we li me temaşe dikir bi xatirê we.